Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 12 Tîrmehê 2024 an pênc roja înî li Brukselê saet neh li Amedê saet deh Em ê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆش کراوە کە بتوانێت ئەو 70% خاکی هەرێمی کوردستان داگیر بکات؟ جەندرمەی تورکیا هاتووە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان و لە گوندەکانی هەرێمی کوردستان بازگەی داناوە و. بێ هەڵوێستی ئەمان وای کردووە ئەم دەوڵەتانە بە بەشێک لە خاکی خۆیان هەرێمی کوردستان سەیر کەن. هێرشەکانی سوپای تورکیا بۆ سەر خاکی عێراق و هەرێمی کوردستان بە تایبەتی شتێکی ناڕەوایە و. Belê Çîdem digo, Em jin her ku têbigihêje û zane bibe wê bi ser keve. Endama Koordînasyona Koma Jinên Kurdistanê Çîdem Digo di Jin TV de têkildarî xweza jinê nirxandineke girîng kir û got, Zayendperestî weke çandeke belav bûye û jinê dike armanc. Ji bo vê jî nîqaşkirina xwezaya jinê, hebûna jinê pir girîng e. Yek ji mijarên ku di waneyên jineolojiyê de li ser wê tê rawestandin jî ev e. Tekoşîna jinan xebatên tewrîk, femînîst û jî xebatên girîng in hatine meşandin. Lê têr nakin, divê pirsgirêka jinê bi kurahî were nîqaşkirin. Çîdem Dixo diyar kir ku di destûra bingehîn de jî tê gotin ku jin û mêr di civakê de wekî hev in, dibêjin jin jî dikarin kar bikin, bixwînin û her wekî din. Lê di pratîkê de azadî wekheviya jinê nîne. Bedena jinê, ruhê jinê, hestên jinê, fikrên jinê, Zimanê jinê weke mal tê dîtin û tê îstismarkirin. Lewra pênasekirina xwezaya jinê girîng e, ev jî dikare bi tekoşînê û rêxistiniya jinê were bidestxistin. Rastiya jinê zêde hatiye berovajîkirin û hatiye objekirin, divê em vê destûrê vê deşfireyê bikin. Çîdem Doxu da zanîn ku Rêber Apo li Îmraliyê ji bo şandeya ku Bi Perwîn Buldan re jî di nav de hebû, got, Weke jinê divê arkeolojiya wê bê kirin. Rêbertî behsa neh tebeqeyên kiribû. Divê em weke rêbaz vana ji xwe re bingên bingeh. Divê em weke jin ji nû ve dîrokê binerin û kolandineke arkeolojîk bikin. Mîtolojî, argumanên olî, felsefî, zanistî çawa hatine şoxlandin? Divê em di aliyê dîrokî û weke rêbertiyê jî digot, dîrok di roja me de veşartî ye, em di kurahiya dîrokê de veşartî ne, kar bikin û rastiya jinê deynin holê. Wê hingî bê dîtin ku neynika mirovatiyê jin e û divê jin ji xwe ve ji nû ve ava bike. Belê, Kurdistaniyên li Cinêvê li dijî dagirkeriyê meşiyan. Girseya ku li ser banga Navenda Civaka Kurd a Demokratîk, CDK-G'yê, li qada Navîgehan kom bû û heta bi Mont Montblanê meşiya mîting kirin. Girse di meşê de belavok belav kirin. Piştî rêzgirtinê Ramazan Qizilkurt axivî û anî ziman ku dewleta Tirk a dagirker bê ku sivîl û qadên sivîlan li li ber çavan bigire li Kurdistanê stratejiyeke şer a dirêj dimeşîne û çekên kîmyewî bi kar tîne. Qizilkurt diyar kir ku di êrişên dagirkeriyê ku bi desteka û hevgirtina PDK'ê de têne kirin û got, Divê gelê Kurd bi taybetî gelê li herêmê li herêma Başûr. Rê nedin xiyanetê divê li dijî dagirkeriyê rabe ser piyan. Piştî axaftina metna çapemeniyê ji aliyê Ramazan Baytar ve hate xwendin û bang li civaka navneteweyî hate kirin li dijî dagirkeriyê helwest nîşan bidin. Çalakî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Tirbspiyê jî dewleta Tirk a dagirker hate şermezarkirin. Girseya gel bi pêşengiya Însiyatîfa Gel li pêşiya Meclisa Gel ya Tirbespiyê kom bû û heta bi Çaryana Azadiyê meşiya. Girse bi dirûşmeyan êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser herêmên parastinê yên medyayê û xiyaneta PDK'ê ve şermezar kirin. Li Çaryana Azadî mîtîng hate pêkanîn û piştî rêzgirtinê li ser navê Însiyatîfa Gel a Tirbespiyê Xaliye Eyûb axivî û got, Em berxwedana dîrokî ya Gerîlayên Azadiya Kurdistanê silav dikin, em weke gel bi gerîlayên xwe ve ne û em ê heta dawiyê piştgiriyê bidin gerîlayên xwe, gerîla û çeperên berxwedanê Li dijî dewleta Tirk a dagirker berxwedaneke dîrokî dikin. Çalakî bi berzkirina dûrişmeyan bi dawî bû. Elî Kanîroj û hevrêyên wî ê heqîqeta û azadî nîşan dan. Bi mebesta salvegera şehadeta Fermandarê Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê Şehîd Elî Kanîroj, Xemgîn Amed û Helgurt Baguk ji aliyê hevrêyên wan ve hatin bibîranîn. Piştî rêzgirtinê Fermandara Biryargeha Navendî ya Yejastarê Zozan Çewlîk axivî û di kesayeta wan de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Di karê ragihandinê de gelek hevrêyên me şehîd bûn. Wan hevalan li gelek qadên pratîkê him karên çapemeniyê kirin Hem jî karên gerîlayetiyê kirin. Şehîd Elî Kanîroj şagirtê Şehîd Xelîl Dax bû, dixwest bibe şopdarî wî di karê ragihandinê de bû neynîka jiyan û tekoşîna gerîla. Ez bawer dikim ku hevrêyên hevalê Elî wê mîrateya wî pêk bînin, xwedî lê derkevin, wê armancên wî bi ser bixînin. Hempişeyê şehîd Çapemeniya Azad Elî Kanîroj Egîd Sîrwan jî axivî û got, Sê hevalên me yên Navenda Ragihandina û Çapemeniya HPG'ê her dem dixwestin tiştên nû ava bikin û bikin. Hevalê Elî di sala 2008 de di operasyona Zapê de fotoyê kobraya ku ji aliyê gerîlayan ve hatibû xistin kişand. Gelekî hij ji jiyana gerîla dikir. Digot jiyana gerîla bi rastî jî jiyana asil ya kurdan e. Av, kevir, her wiha rê, meşa gerîla ji her tiştî jiyana gerîla hez dikir, dixwest ku vê yekê nîşanî her kesî bide. Ji xebatkarên çapameniya azad Ronî Deştanî jî axivî û got Şehîd Elî Di karê ragihandinê de mînak bû. Wî dîmenê gerîla yên ku qet nehatibûn kişandin ji xwe re dikir kar û par û pêk tanî û dikir malê dîrokê. Divê hevalên wî jî li çiyayên azad li mîrateya wî xwedî derkevin. Ronî Deştan herî dawî got, Ew hevalekî ciwan bû Lê li her qadê bû. Di şerê Kerkûkê de gelek şeran de gerîla bi gerîla re bû. Ji ji bo şerê gerîla bike erşîfa gelek ked da. Em soz didin ku em ê li pey şopa wan bimeşin û bibin şopdarê mîrateya wan. Nûçeganê Çira FM Murad Mîrza şehîd bû. Peyamnêrê Çira FM Murad Mîrza ku heştê Tîrmehê dema ku ji aliyê ji aliyê Til Qeseba ve Vedigeriya Şengalê li gel du hevalên xwe yê ragihandinê bûbû hedefa balafirên artêşa Tirk a dagirker û bi tevî du hevalên xwe ve yên kar û sê welatiyan ve bi giranî birîndar bûn. Ji bo birîna wî ji ber ku birîna wî giran bû di heman rojê de rakirin nexweşxaneya Mûsilê û li wir dihate dermankirin. Duh bi şev li nexweşxaneyê şehîd bû û vê sibehê piştî karûbarên otopsiyê derbasî Şengalê hate kirin. Li ser daxwaza malbatê li goristana Girê Gewr ku aîdî aîdî Qiraniyanê yê yê Sêkêniyê yê ji aliyê hevalên xwe ve yên kar û hem pişe, sazî û dazgehên Rêveberiya Xweser û xizmên xwe ve bi awayekî girseyî spartin axê. Di dema merasîma spartina axê de hêrs û xemgînî serwer bû. Hevalên wî yê kar kamerayan danîn ser gora wî û peyamên bilindkirina tekoşîna li dijî dagirkerî û xiyanetê hate dayîn. Belê, ji beşdarên Şoreşa Rojava Henîfe Mihemed got, Jina ku ji aliyê mejî ji aliyê mejiyê baviksalî sadarayî ve hate binpêkirin û parçekirin, bi paradîgma Rêber Apo tama azadiyê kir. Henîfe Mihemed ji ajansa ANHA'yê re axivî û got, Min di sala 1984 an pkk nas kir. Di 27 saliya xwe de min derfet dît ku biçim qadên Rêber Apo ya li Libnanê. Naskirina Rêber Apo jî ji bo min bû destpêka jiyaneke nû. Henîfe destnîşan kir ku çirûska yekemîn ya şoreşa li Kobanê pê ket û li û li wir gur bû geş bû, wê demê ez yek ji rêveberên Yekîtiya Starê yê Qamişlê bûm. Di wê pêvajoyê de bawerî derketibû lûtkeya herî jor. Mercan Mercan jî berçî Mercan jî destûr da ku em agirê şoreşê gur û geş bikin. Henîfe Mihemed da zanîn ku heta wê demê jiyana jinên Kurd tevan jiyaneke klasîk bû û got, Ez di di temenekî biçûk de hatim zewcandin. Tiştên ku hemû jinan kişandiyê min jî kişand. Lê bi tekoşîna azadiyê re her tişt guherî. Jin jî guherîn û binê guherîn û bûn pêşengên civakê. Şoreşa Rojava ji bo jinê destkeftiyeke mezin bû, ev tişt jî ji nişka ve çênebû. Fikrê Rêber Apo û şagirtên wî Şoreşa Rojava heta pêk hate pêkanîn û bûye malê mirovatiyê. Jinên ku ji aliyê zihniyeta baviksalarî ve hatibûn çewsandin û bûbûn pazar, parçe, li Rojavayê Kurdistanê bi paradigma Rêber Apo ve tama azadiyê nas kirin. Nexweşê penceşêrê Zulkuf Atay hate binçavkirin. Zulkuf Atay ê 60 salî yê bi penceşêra kolonê de di merheleya çaran de yê û kemoterapî dibîne. Atay li girtîgeha Ergelê dihate girtin û ji bo dermankirina penceşêrê cezayê wî şeş mehan hatibû talûkirin. Nexweşxaneya Lêkolîn û Perwerdehiyê ya Amedê rapora 80% astengdariyê dabû Zulkuf Atay. Zulkuf Atay duh li navçeya Amed Pîranê dema ji ji şînê derdikeve bi bi bihaneya ku dema talûkirina cezayê wî bi dawî bûye ji aliyê polîsan ve hate binçavkirin, hate hînbûn ku Atay di sala 2019 de di çerçeveya xebatên Kongreya Civaka Demokratîk KCDB bi şeş sal û sê mehan hatibû cezakirin. Newbeta li dijî desteserkirina vînê didome. Newbeta Hêzên Ked, Aştî û Demokrasî ya Stenbolê li dijî desteserkirina Şaredariya Colemêrgê li meydana Şîşhanê ya Beyoğlu di roja 32yan de dewam dike. Rêveberên partiyên siyasî, gelek nûnerên sendîke, sazî û rêxistinan beşdarî çalakiyê bûn. Kesên ketine qadê jî. Tîşortên Qeyûm biceheme li xwe kirin. Di çalakiya duh de endamên Meclisa Jinên ê dem Partiyê Zubeyde Înce axivî û got, Desthilatdariya akp û MHP salên dirêj Kurd tune dihesibîne. Ev desthilatdariya ku koletî li ser jinan ferz kiriye, ji ber felsefeya Jin Jiyan Azadî paşdegava avêt. Em ê tekoşîna xwe bidomînin û desthilatdariya faşîst têk bibin. Piştre berdevka berdevka dem Partiyê ya herêma duyemîn Gîzem Kuzuk axivî û got, Dem Partî partiya sereke ya li dijî siyaseta yek parêziyê ye, em ê heta dawiyê li dijî êrîşên desthilatdariya mîtînger û siyasetmadarên li derdora wê tekoşîna xwe xurt bikin, em ê careke din dubare dikin ku û tu hêz nikare vîna gelê Kurd bişkîne. Kremlin hewl dide li dijî gefa NATO'yê tedbîran bigire. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov ji ajansa Rûsî re axivî û got, Rûsya li dijî gefên cidî yên NATO'yê tedbîrên xwe digire. Divê ev mijaran ku hatine girtin, nîqaşên hatine kirin û metna deklarasyona ku di civîna roja çarşemê li Washingtonê hate kirin bi baldarî analîz bikin, ev jî ewlehiya ewlehiya neteweyî gelekî û pir cidî ye. Belê, Peskov diyar kir ku NATO soza ku balafirên F 16 û betariyên mûşekan yên ezmanî bidin Ukraynayê daye. Ev helwesta NATO'yê wê bibe sedema ketina şer û riya û vegerê wê jî tune ye, êdî sînoreke nû di navbera Rûsya û NATO'yê de dest pê dike. Hevserokê Koma Civakên Demokratîk a Kurdistaniyên Fransayê Şahîn Polat endamên hilbijart encamên hilbijartinê li Fransayê ji ajansa Firatê re nirxand û got, Li Fransayê di heftê tîrmehê de hilbijartinan ê parlamentoyê hatin pêkanîn. Di encamê de Partiya Çep û Komûnîst li hev kom bûn û aniya gel a nû ava kirin û di hilbijartinan de bi ser ketin. Partiya Serokkomar Macron Renaissance Renaissance bû partiya duyemîn. Partiya Yekîtiya Neteweyî ya Rastgir, RN, bû siyemîn. Polat diyar kir ku îhtîmaleke din jî heye ku partiya Macron bi partiyên çep û komûnîst re desthilatdariyê ava bike. Kî desthilatdariyê ava bi kî desthilatdariyê ava bike wê rastî muxalefeteke dijwar a netewperestan bê. Ji ber ku hejmara parlamenterên nijadperest ji 79 derkete 142 yan. Ev jî hêzekî mezin e. Ev jî hêzeke mezin e. Polat da zanîn ku Fransa hewldaneke heye ku Kurdan kriminalîze bike, bi tawanbar nîşan bide û got ev yek ne tenê polîtîkaya Fransayê ye ke herwiha konsepta NATOyê ye û divê em zanibin ku çareseriya meseleya Kurd bi nîzikatiya Rêber Abdullah Ocalan ve girêdayî ye. Birê em hatin dawiya nûçeyê xwe heta saet sêzdan bi dema Ewropayê em ê bi hevalê xwe welatê depîrê bultena nava rojê de pêşkêş bikin heta wê bultenê bimînin di xweşiyê de de baş.